Serî de dema em behsa 8 Adarê dikin, bi rastî jî yanî dîrokayê dîrokek bi êş bû. Lê ama belkî wek gelê Sûrî jî me nizanîbû, ez bawerim Rojhilata Navîn jî nizanîbûn bê dîrokayê wateya wê zor û zehmetiyê di wê demê dihatin kişandin û dewletê herî em bêjin dewletê udma di dinyayê de, di Amerîka, di New Yorkê de yanî hifqê sejin bên şewitandin. Yanî belkî di wê demê de demak 129 jin hatin şewitandin, bi hezara belkî çalakî rabûn ser xwe, bi hezara em bêjin jin tekoşîn û berxwedanî kirin. Ji bo na wê hişmendiyê em bêjin wê zihniyetê, wê desthilatdariyê biguherin. Yanî êdî bes e, yanî bi hezarê jin, hezarê sala jin kirin kole, jin tune kirin, jin qetil kirin, jin em bêjin di ber xwînê didan, yanî kirin ebîd. Ji xwe di wê dîrokê de em bêjin heta roja menî îro tekoşîn û berxwedanî berdewam e ji bo na ev hişmendiya û ya jî ev desthilatdariya ya jî ev zihniyeta baviksalarî bê guhertin. Lê ema dema em dibînin piştî 8 meha 12 hilweşandina nîzama Esed her kesî got yanî belkî di nîzama Esed de jî yanî kêm jin di nava destûrê de hebûn, kêm jin di nava em bêjin xebatê de hebûn, jinê ku hebûn jî ew jinana bê rol bûn, ne cihê qerarê bûn, ne cihê nerînê bûn. Yanî tenê wek em bêjin robotekî û di wî cihê xwe de bû lê ema ne cihê qerarê bû. Ji ber vê yekê jî piştî hilweşandina rejîmê her kesî got yanî êdî bes e. Yanî bi 53 salan nîzama em bêjin Esed li ser jinê ya li ser gela ya li ser gelê Sûrî hat meşandin, piştî nîzama Esed îca em wê bib wek ronahiyekî. Wê çawa ev gelaya, çawa hemî pêk hatî, ji Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Siryanê xwe, bi Çerkesê xwe çawa karibe xwe biparêsê, çawa karibe Sûrî bike ne Sûriyek em bêjin merkezî, Sûriyek teedudî, jin çawa rola xwe tê dilîzê, jin çawa tê xwedî maf bê, xwedî qerar bê. Lê ema dema ke em bêjin bi bi hikûmeta nû re, hikûmeta demkî re yanî qerarê ku derketin, tiştê ku derketin dijî jinê, destpêka ku çawa jin nedan qebûlkirin, jin nehat qebûlkirin di nav sîstema xwe de, jin gerek çawa be di hundirê Sûrî de, yanî bi rastî jî evaya wek em bêjin derbek gelekî giran bû him ji gelê Sûrî re û him bi taybet ji jinê Sûrî re. Ji ber ku di hundirê Sûrî de îro ne pêkhatiyek tenê ye. Îro ne tenê Ereb tê de ne, ne tenê em bêjin Elewî tê de ne, ne tenê Çerkes û Ermen tê de ne. Îro ji hemî pêkhatiya di hundirê Sûrî de ye. Her pêkhatiyek jî ji heqê wî, ji mafê wî, mafê xwe biparêzê di wir de. Heq û hiqûqê xwe biparêzê di wir de. Ji ber dema ku me digot di destûra Sûrî de, di nîzama Esed de jinê nikarîbû mafê xwe biparase, lê ema dîsî jî jin karîbû derketa, jin karîbû em bêjin li gor cilê xwe, bergê xwe, li gor çanda xwe, edatê xwe, teqalîdê xwe dimeşiya. Lê ema di vê destûra em bêjin ya jî di vê nîzama demkî de yanî ev tiştaya qet me nedî. Yanî tenê em bêjin yanî belkî tekoşîn û berxwedanî bi hezarê sala hat kirin ji bo ev hişmendiya bê guhertin. Ji bo em bêjin ev desthilatdariya bê guhertin. Lê ema îro em dibînin dîrok xwe dubare dike, jinê vedigerîne yanî esrekî em bêjin esrê hecerî. Esrê ku jin tê di dîsi kole be, jin tê di tune be. Lê ema himberî wê îro di Bakur Rojhilatê Sûrî de tekoşîn û berxwedaniyek hatî kirin, himberî em bêjin Cebhet-i Nesra ya himberî em bêjin Cêş el Hur ya himberî heme fesailê ku hatin danîn, fesailê em bêjin gi jinê çawa wan têk bir DAIŞ bû. Jinê çawa em bêjin sînga xwe li hemberî hemê tank û topê gi dewleta faşîzm, dewleta Tirk bi DAIŞê xwe bi ser me dişandin, evaya jinê wan têk bir. Ji ber vê yekê jî yanî ev hikûmeta demkînî ku gihatî li ser Sûrî û ev hişmendiyê xwe ya jî ev qeraratê ku dijî jinê dimeşandin, evaya jî ji zihniyeta dewleta Osmanî tê. Em bêjin gi kirin nekirin nikarîbûn Sûrî hilweşandana, nikarîbûn Bakur û Rojhilatê Sûrî di şexsê jinê de tune bikirana, ji ber vê yekê îro em dibînin di hundirê Sûrî de ev em bêjin pîlanê xwe ava kirin. Çawa yanî bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî qut bikin ji Sûrî. Lê ema vaya nayê meşandin, nayê qebûlkirin. Heger îro Ayşa Dibis anîn, heger îro yek din anîne, ge datînin ji bo bêjin jin bi xwe va jinê qebûl nake, jin bi xwe va davêje jinê, jin dibêje gerek jin di hundirê saziyekê de jî wek robotekî be, dengê wê tune bû, saziya ku tê de bijî ew saziyaya saziyek mueyen e. Em dibînin îro çawa serê jina dipêçin, çawa jina vedigerînin em bêjin Eyamê Dewlel Îslamî ye. Dewlel Îslamî ye jî ev tiştaya nedikirin. Jin bi kêfa xwe bû xwe bipêçaye ya şerpak daniya ser serê xwe ya serê xwe em binexamtaya. Yanî evaya jî qet nayê qebûlkirin. Yanî ev nerînana û ev îqtîrahatan nayê qebûlkirin. Ji ber îro Bakur Rojhilatê Sûrî mirêka hemû cîhanê ye. Îro bi pêşengtiya jinê û di bin felsefa jin jiyana azadî îro ev felsefaya li hemû cîhanê hatî belakirin. Yanî îro ne em bêjin Colanî û ne nîzama Colanî û ne sîstema Colanî û ne di şexsê Ayşe Dibiz de yanî Ayşe Ayşe Dibiz jî evaya yanî em bêjin perwerda ber destê em bêjin Erdogan dîtî. Evaya jî guhertinayê ji me tê xwestin. Em wê biguherin û bi hezarê jinê ku îro hatinî jî ev jinê ku dixwazin jinê qebûl nakin evaya jî guhertina wan ji me tê xwestin. Heger îro em jinê di hundirê Sûrî de neguherin em nikarin îro em bêjin jî em pêşengtiya şoreşa Rojava dikin. Em pêşengtiya Hemî jinê cîhanê dikin. Ji ber vê yekê jî yanî belkî barê me pir giran e û tekoşîn û berxwedaniya ku 14 sala me kiriye belkî 14 salê di jî heger ev nîzamaya bimîne, heger ev desthilatdariyaya bimîne di hundirê Sûrî de ez bawer im em ê em ê tekoşînek pir giran bikin heta ku em vê zihniyê biguherin. Û ji jinê Sûrî jî tê xwestin. Yanî îro em bi ber heştê adarê dirin, bi ber azadiya jinê dirin, bi ber em bêjin Tekoşîn û berxwedaniyek pir mezin hat kirin heta ku em giyan vê astê û heta ku me kir jin yanî serbest be di kwî de be, jin xwedî qerar be, jin xwedî nerîn be, em mecbûrê di hundirê Sûrî de jî ev qerarana bên avakirin û destûra jinê bi xwe jin bi destê xwe binivîsîne. Di hundirê destûra îro em bêjin hevpeymanak di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de hatî avakirin, ev hevpeymanaya jî wê tevayî jinê Sûrî ciyê xwe têd bigirin û ji jî 50 wê jin di hundirê hevpeymana giştî a Sûrî de gerek jinê cihê xwe têd bigirin heta îro em bêjin jin di Bakur Rojhilatê Sûrî de ya jin bi tevayî di Sûrî de jin serbest e û jin xwedî qerar e û jin xwedî nerîn e û îro wê Sûrî tevayî jî gerek bibe mirêka hemî cîhanê ge heta em karibin felsefa jin jiyana azadî li hemî cîhanê jî bela bikin.